Denûçiyan da dibihîzin ku İran gihiştiye 6 cesedê uranyum mehandî. Yani xeta sor bo çêkirina bombeya atomî 9 cesedê. İhtimala gelek bêjin ku 6 bo 9 cesedê 3 cesedê maye karekî hêsan e. Rastî jî wiha ye. Çima ji ber ku uranyuma 6 cesedê mehandî yani 99 cesedê karên xwe te temam kirine ku bigehiye bombeya atomî. Ez ê ji rûyê zanistî ve bi kurtî ji we re bêjim ka bombeya atomî çawa tê çêkirin. Uranyumê di axê da du corên xwe hene dema tê derxistin. Yekê uranyuma 238 jê re tê gotin ku 99.3 sadê di nava axê de heye. Eva corê qurs e, giran e, kêr naye ji ku bombeya atomî jê bê çêkirin. Corê duyem uranyuma 235 e, corekê sivik û çalak e bombeya atomî xwe ji wê tê çêkirin. Ama di nava axê da, di nava xwezayê da 0.7 ji sediya wê heye, yanî kêm e corê wê. Ji bo vevartin û cudakirina uranyuma 238 giran û 235 sivik lûliyeke dirêj tînin, dixin nava wan lûliyê dirêj de bi lezatiyeke zav dizîvire, ya ku kêr nayê û qurs e bi dîwarên wê lûliya dirêj ve dimîne, ya ku sivik û paqij e di nîva wê de dimîne, eva kêr tê ji bo çêkirina bombeya atomî. Mehandina uranyumê bi du qonaxa dihête kirin. Qonaxa yekem mehandina heta 20 ji sedê, wê qonaxê 99 ji sedê kar û dem jê re lazim e ku bête kirin. Qonaxa duyem ya mehandin û vevartinê ji 6 bo 9 tenê 1 ji sedê kar jê re lazim e û dem jî di çend rojekan û çend hefteyekan da lazim e ku êdî bombeya atomî bête çêkirin. Yani temaşevanên hêja zehmetiya gihiştina 5 ji sedê sed carkî zêdetir bi gihiştina uranyuma mehandiya 6 ji sedê. Êca ji 6 bo 9 pir hêsantir e eslan ji bo çêkirina bombeya atomî. Ev hemû kare bi yek amûrê nayê kirin temaşevanên hêja. İran ji bo çêkirina û bilezkirina wê proseyê rabûye amêrek çêkiriye jê re tê gotin IR6. Çend corên amêran bi rêz bihevdû bi zincîre pêk vedihêne girêdan û bi lezatiyeke zor dizîvirin ji bo mehandin û pîtandina uranyumê. Temaşevanên hêja cîhan çima ditirse ji vê proseyê? Ji ber ku İran di niha da xwediya 440 kilogram uranyuma mehandiye. Bi biryareke siyasî dikare vê yek zîvirandinê yek geradin ji 6 uranyuma xwe bigehîn te 9 ji sedê mehandina wê eva jî kafî ye ji bo çêkirina bombeya atomî.